سکرتێرە گشتی نەتەوێت گرتی بانکی مون ڕاگەهاند کو 203 ملیۆن zarok li wan navçe yan li wan welatayan dijîn ku grûpên çekdar têde şer dikin û bêsedema wê yekê mafên zarokan jî têne binpêkirin. Bankî Mun Sekretêrê Giştî netewê yekgirtî di kombonekê Encumena Asayişa Navdewletî de li jêr navnîşana şer û pevçûn û zarok gotarek pêşkêş kir û eşkere kir ku her diçe zarok rûberî êrişên zêdetir dibin. Kîmon her wiha daxuya kirin ku sala raborî ji bo zarokan sala herî metirsîdar bû û got di şer û pevçûnan de tawanên li beramber zarokan gelek zêde bûn û zarok ji aliyê grûpên çekdar ve rasî hemû tawanan tên mîna kuştin, birîndarbûn, zîndankirin, eşkence, tometên cinsî, revandin, her wiha çekkirina wan bi zorê jî di vê dema dawiyê de belav bûye. Sekretêrê Giştî netewên yekgirtî amaje bi grûpên çekdar jî kir û got rêxistinên mîna Daeş û Boko Haram cudahiyê di navbera şervanên biyanî nakin. Ev grûp tenê êrişî li ser aştî û asayişa navdewletî durust nakin. Lê belku metirsiyê ser jiyana kur û keçên hemû cîhanê jî durust dikin. Kîmon di berdewambûna axaftinên xwe de ew yek jî anî ziman ku grûpên çekdar bi zora çekê zarokan ji xêzanên wan diravînin û ji bo şer û pevçûnan dişînin û her wiha got em agadarê revandina zarokan li Nîjerya, Iraq, Başûrê Sudan, her wiha li Sûriyayê jî hene. Sekretêrê Giştî netewên yekgirtî amaje bi wê yekê kir ku zarokên cîhanî naxwazin bibin serbaz, belku dixwazin bibin xwendekar û tekezî li ser wê yekê jî kir ku pêwîst e hemû welat yasa û rê û şiwênên berçav ji bo parastina mafê zarokan bikirin.